Şil kim yekî ez ê meyzênim ka bê me çilo çêbûne. Ha. Zaten ez destê xwe şil dikim min hêk min hîç hêk neanî min hêk zarok tema hêkê keyfa wa jêr nayê. Na bihin jê tê. Bihna hêkê jê tê. Xwedê hevalno ev heft sal e min çê nekiriye keçan berê xweşik bide min bera berê xweşik nanim xuya bikê. Vay weke goz xweşik pê ve didim. Qur'an. Xelka ser bice gozin zerdin tê kar be ê werê ji min re pê vedî. No ne wila. Leyla jî destê min bigire keça. Heval no eynî ha wisa çê dibe. Vêca ez nizanim yanî pêşî ez niha pê ve didim ji ber ku ez nizanim zû ez ê ha loqilekî jî ji bo ku newerimê gorî xwe û berê. Û ez nizanim wê çilo çêbê. Me kes neketiye de. Yok hatiye. Go he? Me girkê xwe danîne qemûşk jî girtine çima? Ez ê meyzênim wextê ku tenûr me qufilandî ez ê hê bêhtir şilkim. Wextê ne qufilandî Pêşkera şênê. Ê? Ev canlî me vekir me got bere bibînin. Nan bê çawa çêdibê nanê welatê me. Heval midarayê wextê midarayê jî min girtiye ez ê vê cewê vîdeo avê ji me qenalê. Bide xuya kirin nan bixwe. Hevîr bixwe. Anne bi nêvê çêbûye. Eceb ez bes şil bikim tu dibê. Hayê got pêşî çilo ye ma. He? Ya min ew xazanê. Wa. Tu zaneyî? Bence wê bide Leyla bere Leyla yoruma bixwîne. Heval li Xwedê min digot ez nizanim lê wayî ez çi xweşik çêdikim vê cihê vî Xwedê. Vê cih nizanim. Me sêlik daniye ser agirê wê pir bû. He? Wallah vîrê min geleke çawa? Aa. Min sê çar nan danîbûne ser jî. Eynî wisa çêdibê hevalino. Wallah min ê genim jî hinek xistiye nevde lê. Hevalino Xwedê min digot ez nizanim lê way. Sarya Jiyan, Silav xwişkam serkeftin bê. Şervanî Hevalino wallah ji bo destê te sax be. Eyvallah gelekî spas. Ev heft sala min çê nekiriye. Min bêriyê kiribû û hevalê min ji roja em hatin ve dawa nanê tenûrê dike. Vêce kes nema çê dike. Za keça me hê heta bi cilkê wê hevîr jî nîne. Oradan izliyorsun. Na. Ne zentikê tenûrê heye. Na cilkê hevîr hene. Erê ê ez jî me ez bimênim mesela ez karim çê bikim ê ez. Aynî wisa çê dibe hevalo. Kurmanc dora te nîne? Kurmanc hene. Qewet bê bereket bê. Sax bê rehmel dê be. Mücahit Gültekin. He. Mücahit Gültekin. Ser serê ser çavê me. Hûn xêr hatin gelekî spas. Mehlî ava. Min got zeyna ne tenûrê bidime xuyakirin wextê me darayê jî min dayê xuyakirin ema min vîdeo kişandiye ez ê piştre wê vîdeoyê avêj me yanî me zindî nevekir bi rastî. Min got ez nizanim belkî ez nizanibim çê jî ku min ji bîr kiriye. Ez nizanim ez çê dikim kewayê ez xweşik çê dikim weke got. Nanê me kî? Nanê min pir xweşik bû carê. Ama ev heft sala ez ji welatê xwe ji xwe dûr ketime. Ez niha hatime Nisêbîna Rengîn. Ez nan çê dikim. Ji bo xatirê we min got ez ê hem em ê tenûrê xwe dine xuya kirin, nanê xwe. Nanê welatê xwe me dine xuya kirin. Ay Xwedê ez zanim xelkesê vê. Min got qey zê nizanibûm. Wallah ez xweşik çek dikim weke got. Were tenûrê jî keçem hinkî bide xuya kirin. Keçem me viyan ji ku zanî. Yani belkî kêmayê wê hebin jî heval nolê. Yani normal e ev ji ber ku zehmetiya wê pir e, zehmetiya tenûrê pir e ji ber ku agirê tu xwe dikê nava agir de. Lê belê nanê me jî xweş e yanî. Nanê tenûrê jî xweş e. Ez tirsim her roj dawê li min bikin bê nan çêke ji me re. Heval lo gelek jî hêka lê dikin zarwê me keyfa wan ji tema hêka re nayê bi hêka nan dibiriqênê. Wisa xweşik rengê wê çêdibê. Selam aleyküm selam. Ez ê. Silav û rêz dayika hêja keda te gelekî pîroz e. Gelekî spas hûn bi xêr hatin gelekî spas ji bo we jî. Heval no ev ev me danî bû ser ji ber ku agirê wê pir xurt bû me got ji bo wê gonanê me neşewit da me ev derxist. Agirê wê vece wê tehna wê dê nan. Ew kî bû? Kî dîkat. Navê a carî ji mir bêj. Hay. Ê min çêkirî xelka sêvê ev ê pêşiyê normal e yanî. Ha. Ha halo hevalno ez hêk nakim belê piştî ku ez derdixim ez ha wisa avê lê dikim. Ha vê cilkê keçam rast ke zênanî xwe vêjme ser. Ev jî kete ser piçkî şewitê lê xem nake. Ev derê goşt dişewitin jî em ha wisa kevîka tenûrê. Newla xelka sêvê. Zamanê berê hate bîra min wallah. Ama destê min dişewite ha. Erê. Ferdo. Bixwînin keça ji min re bixwînin ku hinek tişt nebêjin. Yoruma bikin ji min re bêjin. Maşallah nanê te mezin in destê te sax bê her jin nikare nanê wisa mezin lêxin Mücahit Gültekin. Erê erê nana ez kebanî me ez nanên baş bû. Destê te sax bê gotiye Merve Çevik keça Gelekî xetka spas. şaha ya. Mesela ev dir piçkî şewitî min jê kir ez ê dîsa avinî lê kim. Eynî wisa ez ê vê derê dime ber. Vê derê dime ber terafê. Ez ê niha tenûrê jî rêwe bidim. Xwedê ez bi nebehwer bûm min ez ditirsiyam min digot ka ez ê çawa çê bikim hevalê min jî hemî bi xwarinê xwe ve ne. Got min nikarin werine bi te ve. Cîranê min jî ez tirsiham min got niza ez ê çawa bikim. A berê jî me halo qul jî geleka berê halo qul jî dikirin. Yani kêmayî hene belkî kêmayî hebe jî hevalno lê belê ew çênebûye keçem ew rexek çêbûye rexek maye min dayê bir wê niha ew jî wê çêbê va êdî jî dikê bikevê pişta xwe hinkî bike ez ê ez ê rû dibê de ez ê serê agir şikênim wê nanê min hemû suxur bê hewa yek ketê dîsa. Yek maye. Ez pê ve bidim ez ê qurskê zarokê xwe çêkim. Ê go yorum kirin ji min re bêje keçe. O çi xweş Nesrîn Bayram. Silav heta bi Danîmarka. Erê walla. Hediya we neçû ne? Hediya neçû. Belê. Çawa? Çû dewleta. He na, hê neçûa. Çûne Eskîşehîr xelkê helê. Nesrîn Bayram of bêhna nan heta nîv vir. Her bijî Nesrîn dayê bila hemî heviyên we rast bibin afiyet be. İnşallah sax be. Heval no ev jî min qurskê zarokê xwe tim min ji we re digot min got tim min qurs me zê distêm çawa sor bûne ji ber ku min zû de çê nekiriye. Çê bibe çê nabe kî. Ev tim min Viyan. Zarokê min xwe piçûçik bûn çend zarokê min hebûn min her yekî qursikek ji we re çê dikir. Qursik erê. Ez eynî dîsa min got zê her yekî sê zarokê min in soran sê neviyê min in ez ê ji we re çêkim. Viyan. Ne çewtê ji tepê tişta. Keçe em neçine nav bexçe, bexçê we tişt hene. Tiştê we çendîne ha. Were vir jî şanî we bike, were tenûrê jî şanî we bike ama hîn maye yanî ez ê gelîke dî ez ê serê serê tenûrê ez ê agirê wê şikênim wê nanê hemû sor bê. Erê. Ev qurska we, ev qurskê we ne ez çê dikim. Ji ber ku şûnpeh tê ez gelkî tê çê xelka sêvê. Ha? Erê erê. Ez ê êm hewşê we rojekî em ê ji xwe re rûnin. Me ber xwe nedîtiye yanî. Na na baş çêbûne wilo ez ê serê wê şikênim kêlîke dî. Ê bibe bibe ya xwe bibe xem neke. Erê. Erê. Demirçî ne ew. Ha. Keve çeke çem navavê hemûkî bidiye de. Ez ji qarantîna korona derketim çend roj bûn ez di mal de bûm korona hat serê min lê derbas bû bawerim Nesrîn Bayram. Wa ser derbasbûyî bê. Hevalno ev piştî ku me çêkir. Ez kete erdê de. Ne ew min daniye wir. Ez ê niha min yek daye ber. Ez ê niha vê cî agir serê wê şikênim ji bo na ku nanê min hemû sohr bibe. Hilê ne ji wir keçim. Tanûr divê pişta xwe bike pêşî. Piştî ku pişta xwe dike. Ne. Saçı. Nesrîn Bayram sax bi. Erê walla derbas bûyî bê were keça min re vê derê. Ez ê niha hem ez ê çaviya wê şikê ha vê qula wê ez ê vekim kincê wê ez ê derxim. Hem ez ê serê wê te ew derda xuya kir. Hem ez ê serê wê jî bistê lêxim wê agirê min xweşik çêbê wê nanê min sor kir. Bista me. Doğunun sesi dayê destê te sax be. Eyvallah gelekî spas mamosta. Sax bê. Silav ji we re. Merhaba ji we re roj baş. Şervan Înce dayê bila hemî heviyan ve rast bibîne efiyet bê. Amîn amîn. Êwe jî. Êwe jî berxên êwe jî hêviyê we hemû ka Ferdon. Ferdon her bijî Nesrîn. Nesrîn Bayram of bî nan nan hastê te îrate. Ferîdun tu bi xêr hatî kekêm tu sax bî. Ez we nabînim keçik ji mir dibêjê û hemû jî bi xêr hatin. Mücahit Gültekin maşallah nanê te mezin e. Wê ji xwe min vê nexwendibû. Eva nanê min hemû çêbû hevalno. Ferdon Keda te gelekî pîroz her bijî. Nanê min hemû çêbû hemû ket hevalno. Ama çêbûya. Yek, du, Ji ber ku ez tenûrê nû ne yanî ez nûka çêdikim ez nizanim bi hezirê wê. Çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Ew wisa em avê lê dikin. Ez ji bo wê yekê hêkê lê nakim, zarokê min hiş hêkê nakin. Deh nanê me hene heval no. Destê min carê nedişewitî. Ama tu bikê û nekê demek ku xwe mere di nav sala de Şeş, heft, heşt, neh, deh. Ka were were tenûrê şanî wa bike zaten ê tenûrê hemû çêbûye. Nava tenûrê şanî wa bike. Nan were ha meyzê nan wa li vir dere hal bere jî. Ji destê te de nekeve keçam newlo newlo. Tamam. Hazır. Baderê gowlo reş bûn ketine ser terafê de ew tiştek bi wan nayê ez ên hal malê hemî ka ez ê wisa bi kêrê xeritênim. Dokuz kişi görmüş. Deh deh te. Ê heval ev heft heşt salê min e min çênekiriye bi Xwedê ez Qet bawer nedibûm. Min digot ez ê çawa vî nanî çêkim. Cîranê min jî feqîre hemû bi rojî ne wextê fitarê bû. Ew jî wa jî nikarîbû li cem min bimêne. Nexwe ê got ji min re min ji xwe dixwest got ez çê bikim. Yanî min nexwest got kesek ji min pê ve bidê. Nanê wê hemû çêbû law. Ev min şûnpehtî kir. Şûnpehtî mesel li wextê gote nan rakir yekî dî mil dewsa wê de. Ev piçek pê ve ma. Ew xem nake. Ferdon silav û rezdayîka hêja. Gelekî spas Melî ava. Destê min giha bane we min da bane we xwariba ne baş bû. Gelekî spas mamosta. Sax bê rehmet dê bavê we. Şervan Înce da xwe Sarya Jiyan silav xweş ke serketî ne. Ê nû. Sarya belkî wextê ku nû ketibûye de ya. Galiba Sarya Jiyan yaz dike. Barê guhal û qemûşk girtin hevalno ez ê wan malê bi kêrê hinkî xeritênim. Tiştek wekî dî tiştek bi wan tune ye yanî zehf xweşik qeleha nanê min. Ama bi rastî jî ez bawer nedibûm ku ez wilo çêbikim. Metfaxa rengîn ay dayê nanê tenûrê rebenê lav veziya ah anha He. Were kerem ke were bixwe. Mane tu li Amedê gerek te jî çêkiribana. Anha hebûnê min bîxurana dilê min vir çûye ji ber afiyet bê. Ê wela tu sax bî. Sax bî. Ana na nanê çûçik bide me. Ne hê çênebûye keçam. Min qursikê we çêkirine. Hê çênebûye. Qursik çi ye? Qursik ew sewkê wisa piçûçik bi çêkirine. Hemika. Agirê wê nemayê hindik mayê. Nanê germ e. Wê niha sohir bê ew jî. Doğ. Doğunun sesi sağ bi dayê rojbaş. Eyvallah rojbaş. Sofra TV. Sofra TV Sofra TV kolay gelsin. Eyvallah sağ ol canım teşekkür ederim hoş geldiniz. Bu Mardin e, ekmeği bili- bilmiyorum yani belki sen Kürtçe biliyorsun da. Bu Mardin ekmeği. Tandur ekmek. Ama xweş çêbû ha. Ha, xweş çêbûye qeleha. Xweşik çêbû. Yani ez qet bawer nedibûm walla yani got wisa ez ê serkeftî bim. Sax be keçem zehmet bî bareke Xwedê ji te razî bê ama ez Berdaxa tê got dimênin ez. Mitfaxa rengîn Nîhat yaz kiriye. Çilo yani? Ka bixwîne keçem. Qey Nîhat ji te gotiye ew jî keniye gotiye yani Nîhat. Nîhat ketibû yê da. Galiba. Kam ez yê Sofra TV bilmiyorum da ke Nazdar. Ser çava. Gam nake yani bu ta- Mardin ekmeği, tandur ekmek diyoruz biz. Zaten tanduri gördün yani herhalde bir bazı yerlerde. Ee, Raniya Şimşek Xomteme her du distê te eynî veka zemanê berê çe dibe. Eynî. Ava vî destê te dert qeder nebîne. Amîn. Amîn. Gelekî spas. Malî ava Raniya. Ava Raniya zû di dengê te nayê bi xwe dem bêriya te kiribû. İnşallah hûn baş bin tevda. Tu malbata xwe. Nanê germ gelekî xweş e. Hevalo ev jî qurska zarokê min e. Carê min ji wir digot min digot her her na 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 ev jî wir. He. Her zarokeke min erê yeke dî jî heye. Her zarokeke min me her yekî qurskek ji wan re çêdikirtin. Car rafte got minan ji wir minan tavê te bername belkî tê bîra we min ji we re behs dikir min digot wela ez na. Gula Vanê Avcî Maşallah mamoste dustê te sax be. Ê wela gelekî spas. Sax bin. Ez têm çavê we malî ava. Ev nanê got keviyê de jî pir xweş e. Ev kevîkê got kevinê ey ez. Doğunun sesi bira fedon daye nan nademe. Çi bikim? He. Bi Xwedê mamosta mamosta bi Xwedê tu zê nêzîkî tikarê tikarê rojekî. Ferdom mamosta mamosta xer hatî. Erê dibêje mamosta. Mamosta were rojekî werine mihvanê me kî ji we nêzîk e kerem kin werin bi Xwedê. Min ûr û rûvî jî îro hazir kirine, min paqij kirine ez ê çêkim. Ez îro gelkî ji wextê ez hatime welatê xwe ez gelkî jê hatî bûm. Sofra TV Oh mis iftarda burada olsaydı. Erê walla welat. Xwezî Bi Xwedê ê got nêzîk bê kerem kin werin bibine mihvanê me Nisêbîna rengîn. Yek maye. Ez ê pişta wê piçkî dimê ber ew pişta wê sor bibe keçe. Na na em ê tenûrê wisa xweş baş. Yan Raniya Şimşek em davê te da baş in huam demekî dirêj bû ku mev bû ku mev me hev nedî vela îşallah. Erê wela ez yanî min digot jî min digot nizanim çi bela wê ye yanî xwişka Ranya nema dikeviyê de ecebe çi bû. İşte İnşallah hûn bi silamet bin ew jî xem nake yanî pirsgirêk tune ye ama çavê min dimêne Doğunun sesi of dayê. Ya. E, hani Doğunun sesi of dayê te heval teqandîn. Ema walla Doğunun sesi mamosta. Ez vê ji bo we dikim yanî ez bên ber heval bibînin. Bera karê welatê me hemûkî bibînin, xwarinê welatê me bere bibînin, bere nanê me yî tenûrê bibînin. Anana kaqetkî nan. Ev nanê me ne ê sade spîye jî. Nanê me hinkî genmê esmer jî min xistiye nav ji ber Anane. keyfa min nanê nayê. Kanê qatik nanê tenûrê. Tamam. Qursika te dime te ştir keça. Her yekî qursikeke we ye. Oh qursika min î xweşik. Nanê esmer jî min xistê de ji ber ku nanê esmer tehma wê xweş e. Wextê ku sade xas bê hevalno pir tehma wê tune ye. Wek wek nanê firinê ku me re dikirê. Ama Doğunun, doğunun sesi Na xweşe çeke dayê. Erê. Ka bide min. Ka bide min an xelas kir. E? E tu zanî? Baw niyat. Pirşîke xwe dît em ê ji bîr kir em ji bîr kirin. Ew çawa bû wellahî bi sekine te çi got Nîhat? He qurska xwe dît em ji bîr kir. Nalo. Hevalno me bine geleka dara bû ji bo wê yekê min tenûr pir har nedara. Mûsa hindik xistibûnê de. Ema nanê min pir xweşik çêbû. Ji ber ku xwediya tenûrê du cara çêkiribû. Xwedê got min ne xera kir bê ka were bi min ve keça. Ka bisekinin heval ne wala nizam ka were keça mor wer. Pê ser bibe. Yani tu bike û neke rexin jê wisa ji ber ku ez bi vê hevê ev ji bo jî ser herê. Ne tamam. Tu bike û neke ji ber ku min zû da. Ne dara bû bi rastî tenûr min zû de nan çênekiribû ez qet bawer nedibûm ku ez wisa çêbikim. Heval min bi xwedê ez gelkî sor jî bûm ez çi xweşik bûm li ber tenûrê têhna wê gelkî da min. Qîza min dikenê zarokê min dikenin. Erê min got belkî we bêriya min jî kiribê raniya hûn tev de baş wela em baş in gelekî. Gelekî spas Ranya. A pir baş çêbûne wisa. Ya ev qelve direne bawer bikin dema nanê tenûrê çêdikin. Yani wisa diçin wî nanê firnê dikirin ê me ez li vir bana ez wisa ne baş im jî yanî ez hinkî tenduristiya min ne baş e jî ev ev bexçê cîranê me waye em ê rojkî bên vê derê jî em ê çayê vexwin û em ê li vê derê jî sohbeta xwe kin. Em ê çaka wan jî vexwin. Erê zaroyê min dibe ya dê dibe tu çê û tê ê law min got ez dixwazim got ez welatê xwe bi we bidime naskirin. Cihê xwe ez bidime naskirin, kultura xwe ez bi we bidime naskirin. Yanî ji bo wê yekê ez difikirim me ez jî zehmetiyê dibînim bi rastî. Hema me ji bo wê yekê ez didim xuyakirin. Ez welatê xwe rêwa didim. Yanî bere zanibin ku welatê min qasî xweş e, cihê însanetiyê, cihê hemî tiştî yanî ew jî zanin ê ku di di welatê xwe de dijî. Ew bi Xwedê eynen wilo a a bibe keçem. Nan dikare keçem dikare bibe. Ê deyne ser serê xwe ez bijim me nan xweşik da xuya kirin qîzik wê nan bibe. Em hatine tenûra cîranê me çimkî tenûra min bi xwe li malê di hewşê de hebû. Yanî carna min ji we re jî got carna dibû saet heştê şevê nehê şevê jî carna min distiriha û min nan pê ve dida. Ji ber ku ez ji germê pir adiz im qelb û ew bi min re heye piskirêka me heye. Ji bo wê yekê min carna êvara jî divekir. Em ê bêjin ser û pê me hebûn me tê de çêdikir. Çi wextê me xwestiba ne me nanê xwe çêdikir. Yanî me bacanê xwe tê de dibiraştin. Îro min got wezê bacana jî ênim lê ew çû ez ê rojke dî bacana birêjim. Bi rastî ew tişt hemî ji destê me çûn. Wisa aniha dehnê xwe dime wa ez cara din jî hatim. Ez heyvekî bêhtir di heyva ez li vê derê me cîran ne me nanê tenûrê çêdikir me tim ji firnê dikirî. Ez dihatim min ji cem wan cîranê xwe nanê tenûrê dibir. Xwedê ji wan razî bê, Xwedê xêra wan mezin kê. Niha ne me çê dikin. Dibê em nikarin, germ e, em ê adiz bin, em ê nizanim çilo bin. Ê wallah ez nanekî tenûrê. Necbîr! Wa Necbîr! Necbîr! Qîza min mesaja ji min re dişiyêne ya Îzmîrê. Ez nanekî tenûrê ez nadime qet nanê firnê yanî qemûşk jî bin hişk û hola jî bin. Keçem li Bêrîtan bigerin, ehlen sirçava. Bêrîtan bigerin mesaja dişênê nizanim ji bo çi ye. Ez hê canlî yayîna xwe dikim em diaxivin. Go hûn çûn li Bêrîtan bigerin. Haydê. Cîrana min ya xwediya tenûrê destê xwe ji min re dildê silav didê min. Yanî ê min got ez çiqa nexweş jî bane ji bo germê jî bane bawer bike min ê saet nihê şevê dihê şevê min ê stiriha bane li ber wê hînkayî empûl pê ve kiribane û min ê nanê xwe çêkiribane. Ê min ez ne wisa yanî ez nanekî tenûrê nadim bi yanî qetekî hişk Jî hebe ez ê wî qetê hişk xwim, ez nanê firnê naxwim. Hela ê firnê ê ê spî. Ê spî Arjîn silav û rêz gelekî spas malî ava. Malî ava. Ê spî ê xas ez ji binî jî naxwim. Dilê min naçiyê de. Ez dibêm xebînetê me re tenûrê darê ji bona wî nanê xas. Vê ceelimî ne yanî însanê me bi rastî jî êm bi xwe ez wextê li vir jî min dîsa nanê xwe min dibir aşê berê. Ê kurmancî me digot aşê berê hevalino wisa tevl û kelpika wê hemî tiştê wê me dihêrt û reş bû ama nanê wê jî gote çê dikir tişt tema wê têr nedibûyî. Pir xweş bû. Me eynen ew nan çê dikir yanî min digot vê qetabê ez dibînim çawa ez ê vî ardê xas ez ê çêkim. Min qet wisa nedikir. Ama Evê niha diçin ewqa genim ji wa re tê hevalino dibine febrîqê li febrîqê dikin ji kîsek ardê dagirtî belkî 60 heftê kîlo heye tênin nîvî jê diçê nîvî dimênê ew nîvî jî a feyda genim hemî diçê febrîqê ew dibe kelpik a dî didine wa tênin dikine nan ê çi xêra wî nanî heye yanî. Tema wî nanî namêne dibê eynî weke ya xas. Vêce wisa însanê me gelkî yanî nizanim çawa bûne. Dibê na bere spî bê zarokê me hij ê spî dikin hij. Ê min zarokê min tam nanê reş min dayî min çê dikir dîn dibin nanê reş zarokê min. Yanî wisa dixwarin gelkî kêfxweş bûm. Belê belkî me ûn aciz jî kirin lê bi rastî ez jî aciz bûm lê ez ji bo we ez dikim. Ez gelkî kêfxweş im jî ji ber ku wisa keyfa min jî li cih e. Ez li welatê xwe me, ez di nav cîranê xwe de me, ez di nav malbata xwe de me, nav xwediyê xwe. Erê her xwediyê min ne li vê derê ne, nîvî jî bêhtir çûne. Yanî min ji xwe min cara dinê jî ji we re. Gelekî spas malî eva. Malî eva. İnşallah inşallah gerek ûn jî wilo be. Na na. Na canê ez naxeydim ez naxeydim tişta ne ser rê bê ez ji bo wa tiştê ne ser rê ez dixeydim. Na canê na na. Ka ka biaxive ez binêrim ez ê ser çî te xeydim ser kîjanê naxeydim. Ka biaxive. Êm ez rastî dibêjim ez hemî tiştî rastî dibêjim û ez dixwazim jî însanê me bi rastî jî gelek jê fikra wê fikrê ez ê hinkî şekala xwe jêkim di nav axê de jî ez ê rûnim. Ez betilîm jî hewa bexçe jî pir xweş e. Got xwedî ne wê na xwedî nayê min ez heneka dikim. Ji xwe tu wê wan jî hene min gotibû ez ê tûna jî jêkim ew tu wê reş e wê mezin. Ew jî hene ez ê niha hermedarî we. Got ma bin ez ê hineka ji wa jî jêkim ez ê ji xwe re bim. Yanî em wek nefsê hevdû ne bi rastî. Ez îro çûm hewşekî meselen nenaa wê pir xweşik bû. Min got vê nenayê ji min re wê xêr piştî eydê wê nenayê ji min re jêke ez ê wê jî ji xwe re hişk bikim ez ê bim. Dibêjine min dibê ve mêwê me li ber te ne kend çiqas ji te re lazim bin were. Yanî cîranê me pir baş in. Em wek nefsê hevdû ne bawer bikin yanî qet firqî di neqeba me de tune ji ber ku ev 35 sal e em cîranê hevdû ne. Em hemî jî jev hez dikin. Em pir jî jev hez dikin. Hevala û zanin em ê tu wê reş çêkin. Em ê tu wê reş çêkin. Te qurska xwe xwar? Erê, xelas dibe. Te xelas kir qurska xwe? Min qurska we çêkiribû. Walla bi rastî jî qurskê tim min qurskê zarokê xwe qurskê zarokê min hingî baş bûn pêşe zarok bûn her yekê min qurska wa baş xwe çêdikir. Wisa yê mezin piçkî mezin çêdikir ê bin re milo piçkî kêmtir çêdikir ê dî min piçekî. Erê. Xelas. Erê efiyet be keça. Her nanê germ heye têr nanê germ bixwin. Belkî ev saleke jî we nanê tenûrê nexwariye. Bi xêra me herin bixwin. Nizam tu wê reşe min Hêde te mamosta werê cîrantî a aynen wilo ye walla a rast e. Walla wisa ye. Yanî ferqa cîrantiyê bawer bike û malbatê ji hevdû tune ye. Ew rast e. Min zaroka re gotî xwarinê ez îro çênakim çimkî ez teebî min ûr paqij kirin. Min çû goşt anî ji ware ji bo eydê. Yanî qesab cîranê me bû zaten. Bin mala me re bûm wê rojê da xuya kirin wê dera jê. Ez çûm cîranê me bû ew jî min çû goştê wê eydê anî min du ûr anî min qewêtiya rûviya kirine rûvî nemabûn. Ez ê sibe ez betilîm ez ê sibe herim rûviya jî bênim paqij bikim. Serîkek jî me aniye ez nizanim bikizirênin mayê me kiriye tenûrê de ama pir ez ê bim malê de berdewama wê kim ez nizanim. Ez serûpê min pir çênekirine ama ez ê wê jî çêkim hevalê min jî hez dike ji bona wî me anî. Em ê wî jî îdare kin em ê çind mangalê de wî jî çêkin. Ez dizanim û tu çî min e ev e. Erê zanin ama ew kerrike keça em ês ê reş nînin tê de. Ê reş hene wawirin. Ê tamam. Ka em herin binêrin. Vano belkî ê we jî şîvê we ne çêkirî bê. Ka ez ê nêrim lê gohe bê. Ka wê wê zerkê bê na wallah tê de nîne. Her wê zerkê bê ne wê ya ser tenûrê. Her wê bê ne. Gohe bê ez ê ez ê hinka ji wa re jêkim. Ama keçan pêl tiştek Kî neke ha mezêne ev lemê way xeyara wan em za ê çine. Newê keçem newê wê zerka go minan xistibûyê de. Mezê tu pêl va tişta nekê ha. Xeyar û ew ji xwe çandine weke go. Walla nizanim ka ez ê şanî we bikim rê we bidim. Keçem ewa şîn ewa ava xwe tenûrê ava nanim xistibûyê de. Velo walla hena ama kêmin pir negihana. Ez ê wisa weka nehdeh li başkeçikê re ez ê jêkim. Hadi ez ê şanî we bikim. Hevalan hatin. Wê reşî hene zê niha zê ji va da bînin. Êvayê em çê dikin. Heyda ez ê tu wê wa ew tûn hal cem we jî hene. Ama pir ê reş pê ve tune ne. Li bin Ev tu pir xweş in û derman in jî. Kake çam wer wer zerikê wê sênîkê bêne ji min re. Ha bêne. Şeftalî jî hene. Ne şeftalî neke pêl wa lemê wa neke ha. Ebê te Remezan wê xeyîdê. Belkî ûn Hevalno dilê we herine ji me re Na na gelekî nînin, gelekî nînin. Em nema jê dikin. Heway kete erdê de. Binê gelekî hene xwedê. Ev jî tu wê wayî reş in lê belê nahêlin weke ku jê dikin nahêlin pê ve çê bibin. Yanî hêdî hêdî çê dibin. Hevalno binê di tije tu wê reş hene. Heke ça mezê ne ê ku nû ketibin hebin hewa ha ne mezê hewa ha li wê de erdê mezê hewa li wê de. Te baş e erê hevayê va haya. Hewa ha ne mez hewaya. Ha ha ew. Çend heba jê bike bes e keça min. Ez ez dibêjim Ez bêjim bes e. Heta bi vir zindî. Mala we jî ev e û bi mênetxweşiyê de roj baş. Ji ber ku wextê fitarê ye her kes kî ji xwe re. Ê min bi xwe xwarin sukura min de îro tune ye. Bi mênetxweşiyê de. Ev jî gumlekê hevalê min bûm ê yekî wî kevin bûm panê xwe çêkir. Ji ber ku destikê tenûrê tune bûn. Bi mênetxweşiyê de roj baş. Silavê min li we hemû ke hevalina.